Bi sedhezaran welatiyên Kurd koçber bûn û li welatên hevsînorê Sûriya bi cî bûn. Ne tenê wilo, sedên malbatên Kurd bi koçmalî mal û milkê xwe firotin û berê xwe dane Ewropayê. Lê hin malbat xwe bi xaka xwe girtin tevî hemû astengiyên aborî û ewlekarî. Ez dibînim ev koçberbûna xelkê wilo bi yekcarî ke Ewropa bi ke ji derve bi ez dibînim tişkî gelkî xerab ê. Îro dema ku miro her yek ji aliyê xwe de ku miro ji dev xaka xwe biqere ez dibînim ka em ê ji kêr bihêlin û ew xewnê me Kurdistan û Rojava. Hin ji hemwelatiyan dixwazin derkevin dervî welat lê ji ber nebûna diravan û buhabûna kiriyan qaçaxçiyan ew dimînin neçar ku dê welat de bimînin. Ana mesela wek me mala me kesî me li Ewropa tune yanî waridê me jî li vir tune ne erdê me heyî ne milkê me heyî em zorê xwe dieyşîn meselen. Ana meselen hinik malên hene yekî wan duyan li Ewropayê li vir dişînin ji malê re wedê wan dizebite. Em jî wela yanî perê me heba yek ji me malê biçûa yanî wê wedê me malê jî bizebitiya. Zîwer xortekî ji bajarê Amûdê ye. Heyamekî li dervî welat maye û ew ji ber êş û zehmetiyên xerîbiyê vegeriyaye û dibêje. Li ser mesela şixulê wan, teamula wan ne wek vir bûn, ne îctîmaî bûn. Yanî vir em bajarkî îctîmaî in. Em bajarkî texalta me gelkî bi hev re ye. Yanî em ne xal bin xwarzê, ne cîran, cîrantî hemû derê yanî giş hevdu nas dikin. Li wir tune. Tê ji sibeha heta êvarî bişixulin. Û amil timî îstihza pê dibû û wek newan me ji tiştekî awamir ew wek tadak îhana wî jî dibû nav re e. Çi ba kî ba çilo ba elmuhim tu dibû navê te dibû Sûrî tu îhane dibû ji heme alî de. Ev e rewşa piranîn welatiyên bajarê Amûdê hin derdikevin û hin dimînin girêdayîn bi xaka xwe, lê hemû bi hêvî ne ku rewşa welat xweş bibe û aramî vegere jiyana wê ta ku yên barkirine jê vegerine welatê xwe.